بله تماشاوان نهجا اف مجار یکو مجارک سرک لی ترکیه جیگر سروکه گشتی پارتی سوسیالیستا کردستانی بایرام بوزیل اجدیار بکری میوانی من دنباش که بایرام کک بایرام پرساو خوش وردست پی بکم آرمانجا ترکیه یا دستوردانا لیبیه تو چاوادن رخینه دوی سرید ام دست نشان بکن که ev operasyona Türkiye ya Libya'yı u siyaseta Türkiye dije Kurdili Suriye Irak'ı paralel demeşe. Türkiye ev çend sale ku li Suriye evvel bi deste cihadistan u paşê zê rasterast bi artêşa xwe li wir bûye hêzekê dagirker û axa Kurdistana Rojava û gelek ciyên heremên Ereban jî girtiye binê kontrola xwe. Ev pêvajo û bi vê pêvajoyê Türkiye hêza xwe ya leşkerî ceriband, siyaseta xwe ya dagirker û emperyalîst ceriband û Türkiye piştê têkçûna sîstema du cemserî nuha ji vê valahiyê îstîfade dike û roj bi roj dest û piyê xwe dirêj dike. Siyaseta Libyayê ku Türkiye nuha müdahale dike bi qenaeta min vê siyasetê li Sûriye dijî Kurdan tetbîq kir, li Başûrê Kurdistanê tetbîq kir, ji bêdengiya dunyayê îstîfade kir, qelsiya Amerîkayê û Rûsyayê û Ewropayê îstîfade kir û heta Libyayê jî çû. Yani Türkiye êdî wek hêzekê emperyalîst tevdîgerê di herêmê de bûyê îdayê hereket dike û dixwaze bibe şerîkê dewlemendî û em bêjin balansên rojhelata navîn. Tabii evke Libya aliyekê wî siyasî heye, aliyekê wî aborî heye. Türkiye aliyek ve dixwaze meselê xwe aborî bi petrol û gaza Libyayê çareser bike û li wir firsendekê baş dibîne. Lê aynı wextê de Türkiye bi müdahala Sûriye dibe taraf meselên herêmî de li hember Ewropa, li hember Rusya û li hember Amerîkayê. Heta di siyaseta xwe ya Libyayê de dikare di mesela herêma Kurdistanê de û Sûriyê de li hember Rusyayê jî wek bazarî jî bikar bîne li hember Fransayê, li hember Amerîkayê û li hember Rusyayê. Yani ev siyasetekê xetere tabi Türkiye bi çavsorî tevdîgere rastî gelek xeternak tevdîgere û dawiya yani bixêr nene ji bo Türkiye jî bixêr nene ji bo herêmê jî bixêr nene ji ber ku Türkiye bi vê helwesta xwe ji xwe aloziya ku Libyayê heye geştir dike û gurtir dike û piştê ku ana nû hawin zanin Misrê jî biryar sen ku artêşê bişêne artêşa xwe bişêne Libyayê ku mafê wan e ji ber ku ew sînordaş evin yani ihtimala şerekê germ jî heye nava Misrê û Tirkiyeyê de kek bayram nuha ji alî Tirkiye ve peyam hate dan ku Tirkiye naxwazê li gel Misrê her wiha li gel Fransayê jî rû bi rû bibe bikeve nav şerekî de li ser erda Libyayê be ew peyam tê çi wateyê wateya wê peyamê çi ye ji alî Tirkiye ve ku ev daxuyanî de Ya tabii rast şerxwestin gotareke meşhur neye tu devlet nikare bêje ku ez rast dikevim şer ev zamanê diplomasiyê lê bi kiryarê xwe bi emelê xwe Türkiye nuha di nava şer da ye di fiîlî nava şer da ye bi di hezaran cihadîst şiyandiye bi hezaran personalê xwe teknîk û evê îstîbaratê şiyandiye teknîkekê pêşketî piştgiriya hükümeta Saraç dike û bi vê hewayê jî balansê Libyayê diguhurîne yani bi vê ev siyaset dawiya wî şer e yani dawiya belavûniyê kekê bayram divê çerçeveyê de dixwazim ji cenabê te bipirsim niha Serokkomarê Tirkiyeyê berpirsyarên Tirkiyeyê her gava got behsa piştgiriya xwe ji bo Serraj dest nîşan dikin dibêjin ku ew hikûmeta meşrû ye. Lê her wiha netewên yekgirtî dibêjê ti alî divê çek rêneke Libyayê çekdarên derve rênekê qet behsa wê meselê nakin nirxandina te divê babetê de bigirim. Türkiye divê meselê de pir pragmatîst tevdîgere yani mesela Sûriyê de nabêje ku mesela rejima Esad rejimekê meşrû ye û yekîtiya nav netewî de tê naskirin her wiha biryarê
یەکیتیان نەتەوەی و یەکیتی ئەوروپایەک و بەحس کرد ji bo ku çek neçe Libyayê û hêzên derve neçin bidahale nekin qet godariya we naka yani ew li gor xwe din nirxîne meselê li gor îxtirasê xwe li gor îxtirasê dagirkeriyê meselê şirovetke û Tirkiye jî muxalefet jî pir bi cesaret nebe jî li şerê Libyayê dijî şerê Libyayê yani bo mesela Sûriye gelê Tirk belkî heta dereceyek piştgiriya hikûmetê dike ji ber ku mesela Kurd heye û ew ê wek xeternak nîşan didin mesela PKK bikartînin lê Libyayê ji bo ku Tirkiye müdaxile bike tu hinceteke macqûl mantiqî tuneye û Tirkiye nikare xwe îfade bike lê dixwazim tiştek bêjim ku yani di nava artêşê da bi taybetî jî ev hêzê ergeneqonî ku ana li ser siyaseta Tirkiye bandoreke wanê mezin heye esasen ev siyaseta Libyayê berhema nêrîna ergeneqoniyan e ew dibêjin Tirkiye divê êdî bi çek û bi artêşê hêzê xwe fire bike û ev tenê jî mesela Libyayê ne hûn zanin Rojhelatê Akdenizê da jî şerekê mezin heye di nava Tirkiye da û Fransayê û İsraîl û Misrê û Qibrîsê da yani Tirkiye di wê meselê da pir bi çavsor tevdigere dawiya wî ya tabî eger hêzên navdewletî müdaxele nekin û sînorek jêra neşênin dawiya wî kes nikare pêşbînî bike. Belê spas Bayram Bozdel ji girê serokê giştê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê goş Diyarbekirê til gelbû.